Pkk bê dîn bê îman e. Eva gotina gotinê me nînin gotinê Apo xwe ye. Apo kitêba xwe de bi eşkere eşkere divê ez Xwedê nas nakim bi zatê Xwedê Teala înkar dike bi alayê xwe Xwedê Teala dike. Binê Apo dînê me Îslamê ça aciz dive kitêba xwe de aha dibêje Xwedê Teala tenzîh dikim. Eleqa me dîn û Îslamê tune, bira miletê me Kurda Xwedê biqete. Min gelekî micadele kir ez Xwedê qetiyam, ez Xwedê derbas bûm. Dînê Îslamê tişte nedaye jinê me. Em ê dewsa wê ya felsefa înkara Xwedê bi sosyalîzmê bînin. Navê kitêba Apo we re bêjim, Sümer Rahip Devletinden Demokratik Uygarlığa, Cilt 1, Aralık 2001, Sayfa 204. Gelê xwişk-birayê min, Xwedê Teala em miletê Kurda bi dînê Îslamê, îmanê, Quranê şa kiriye. Em bê dîn, bê îman nikarin jiyan bikin. Her tiştî zêdetir hevceya me îmanê, evîna Xwedê heye. Li belê Apo Xwedê Teala înkar dike, heqê Xwedê Teala da gotinê ne baş dibêje, bi dînê Îslamê, Quranê aciz dibe. Mirovek axtak dijmintayê Xwedê re yekî ji dînê Xwedê re kir, wî çaxê rêya me ji rêya wî ya wirda hev diqete. Çunkî Rebbê me Xwedê Teala ye, vê dunê ji emelê me, şixulê me tew boy rizayê Xwedê ye. Kitêba Apo de ez ê bendekê dîsa we re bixwînim, vê bendê de ji Apo xwe dixe dewsa Xwedê, yekî ji alayê xwe Xwedê re dike. Xwedê Teala tenzîh dikim. Dune malîsê de min buhrana felsefê derbas kir. Min Xwedê re şer kir, ez vî şerî de axtak serfîraz bûm, ez bûme nîvê Xwedê. Navê kitêba Apo, Özgür Yaşamla Diyaloglar, Ekim 2002, sayfa 257. Belê xwişk birayê min. Mirovek ça bêje min Xwedê Teala re şer kir. Ça bêje ez vî şerî de serfîraz bûm, ça bêje ez bûme nîvê Xwedê. Mirovekî eva gotina kotî axtak hemberê Xwedê de got, gelo wî çaxî ferqa wî ya ji Fîr'evûn Nemrûd çi ye? Fîr'evûn Nemrûd çi dixistine dewsa Xwedê, zatê Xwedê Teala înkar dikirin, digotine miletê xwe wernê bivne qûlê me, digotin em Xwedayê we ne. Mirovek bi kêjan aqilî ve bêje ez Xwedê me? Kêjan vijdan hukmê fikreke ha kotî bike? Em vêya gere esa bizanûmin kî ciyê Fîr'evûn Nemrûd hinda Xwedê Teala ku derê ve, ciyê Apoj ew dere ye. Em miletê Kurda hezar sal e îmanê Quranê şabûne. Me îman Quranê va hêl daye jiyana xwe. Îro şûn de jî dua me Xwedê Teala re ew e kî Xwedê îman Quranê dilê me de zexm bike, me bê îman, bê Quran rûyê erdê nehêle. Li belê koma pkk bi serokê wan a Apo amaca wan ew e kî îmana me dilê me de dexin, Qur'ana me ji destê me de hildin. A kî em paşopê bivin, ravin xeyalê Apo pkk bigirin, wî çaxê Xwedê Teala alîkariya xij, rehma xij me re nake. Ezaba wî ya ser me kêm nave, bêbereketî, bêoxrî, vê dunê ji axretê ji me biwale me ber nade. Gere em vê saetê şûnda dahî mehkem xeyalê Xwedê Teala bigirin, em îmana xwe, Qur'ana xwe dil can hemêz bikin.